32 سال li ser damizrandina Partiya Komünîstî Kurdistan derbas dibin. Yekem kongrê damizrên yê vê partiyê di 22 meha heftan sala 1983 de bû. Tevî kêmbûna endamê Partiya Komünîstî Kurdistan lê ew jî wek hemî partiyên Kurdî li Sûrî xebatek bi awayek veşartî dûrî çavêrî cîmê dikir û berdewam kir ta gihişta vê qunaxê. مدید کمونیستی دەوری گەلێک کارێمەی نەتەوەی نیشتیمانی ئاوێتن پشتا خۆدانی دەبەری خۆدانە دەری دوور کۆمونیستی کوردستانیش بەربەیەکی ji بۆ دۆزا خۆیاداد هات ئاواکردن ساڵە 1970 کۆمیتا سازکردنی بوو 1970 کنگرێ خۆی یەکەمین ئاوا کرد 1950 کنگرێ خۆی دوومین ئاوا کرد 2015 27 شباتی کنگرێ خۆی سیمین بننکی هیچکەرا ئاوا کرد. Rêbaza Partî Komünîstî Kurdistan li ser rêbaza komünîstî cîhaniya û bi hemî sloganên wê band dike, wekrakirina sitemkariyê li ser milet û piştgiriya karkeran û daxwaziyê netewiyê vê partiyê ya sereka mafê çarenûs ji gelê Kurd ra. Rêbaza xwe maş komünîstiya zanistî ya golînên dwarê pratîk de bikar anî. Ji bo têde dibekir bi mafê çarenûsî ê gelan. Ji ber hingî zehmetkeş û ketkar û codkar ê Kurdistanê pirin û bêhtir tedarî wa hatiye û bêhtir ew kesên şoreşgerin êgo karibin şoreşal darbixin û pêk bênin me ji ber vê yekê me ev rêbaz me girt û me bêhtir dwarê Kurdistanî de pêk anî. Dema rêveberiya Xweseriyê di 21 mehayekan sala 2014 de ji aliyê Partiya Yekîtiya Demokrat PYD û hin partiyên hevalbendî wê hata ragihandin. Partiya Komünîstî Kurdistan xwe tevlî rêveberiya Xweserî kir. Partiya Komünîstî Kurdistan partiyeke endama tevgera civaka demokratîk de partiya yani partî yekemîn bûn wê û Partiya PYD karî bûn û Partiya Liberalî Kurdistan karî bûn tevgera civaka demokratîk avakin. Vê tevgerê dît pêwîstîk demkî heye û rêveberîkê ava bikin rêveberiya Xweseriya Demokratîk. Ji ber pêdeviyê jiyaniyê miletê Kurdistan di Rojavayê Kurdistanê de hebûn, ji ber pêdeviyê wî yê parastinê hebûn, karî bûn saziyê rêxistinê ava bikin, civakê birêxistin bikin. Ji dema Partî Komünîstî Kurdistan tevlî rêveberiya Xweserî bû. Bû partiyeka çalak û nifîzgehê xwe li stranserî bajarê Kurdî li Rojavayê Kurdistanê vekirin û Yekîtiya Jinên Komünîst û Yekîtiya Ciwanên Komünîst ava kirin. Gulalyanî Orient News, Girkêlekê.